Dewletê Îslamê li ser wê erdê nînin. Kê gotiye dewletê Îslamê hene? Dewletê ku Rojhilata Navîn dibê milet dibê em Misliman in, xwe Mislimantî dê nîşandan. Yönetimê ti dewleta ne Îslamî ne, qanûnê wan qanûnê Ewropayê ne. Layîqliqa demokrasiyê, komûnîzmê, sosyalîzmê, Îstanbul Sözleşmeyê û virde û dera dinê ye, urf û adetê wa ye. Yaw dewleta Îslamê bê. Wekî got ev der dewleta Îslamê bê. Kerxane, fihûşxane çi dikê? Çi îşê kerxanê fihûşê li dewleta Îslamê heye? Wekî got dewleta Îslamê bê. Sîstema faîzê çi dike? Faîz Xwedê Teala dibê herba bi min û pêxember re ya. Ê li dewleta Îslamê de herb bi Xweda û pêxember re tê kirin ya. Dewleta Îslamê de çîplaqlik û rûtbûn û tazîbûn heye. Ya tu derdikevê nava sikaka ji rûta tu nikarê qebza xwe bavêjê ya. Tu dibê qey tu çê dikana qesaba. Here dikana qesaba gewdê heywana, heywanê go gurandina û eyarê wa ji wa kirina hewlo bi rêzê goşt. Goştê heywana sax, rût. Ya sikaka êdî goştê sax heye. Ew goştê miriye li dikana qesaba. Li sikaka ji goştê sax ê pîreka rût hûn nikarê derbas be ya. Di dewleta Îslamê de îşê rûta çi ya? Di dewleta Îslamê de îşê pîlaja çi ya? Tu çê pîlajê ber behra Bodrumê, Marmarîsê, Antalya ya û zilam û pîrek weke garana heywana nav hev de. Na wela heywan a nuxmandî ne. Li ser heywana keja wa û hiriya wa û pirça wa heye. Li ser va heywanê ber behra zilam û pîrek nav hev de rût û tazî. Ew li jina wî dimêzênê, ew li ya wî dimêzênê, ew li mêrê wê, ew jin li mêrê wî yê dimêzênê, ew li wê mêrê wî dimêzênê. Ew jin wê xwe li wê dê vezîlênê, mêrikê lê mêzênê, ewa diyê xwe li. Yaw namûs û yaw dewleta Îslamê de wilo bênamûsî çêdibe yaw. Zilamê ku jina xwe bibê nav wê garana rûp û rût. Pîreka ku herê wê dirê, ew pîrek jî pîs û fehş a û ew zilam jî pîs û fehş a. Di dewleta Îslamê de îçkî çêdibe ya? Îçkî. Di dewleta Îslamê de qumar çêdibe? Dewleta Îslamê û çi heramiyê Îslamê di nav de ne. Allah Allah. Ya tiştê wilo çilo çêdibe ya? Tu dibê nexweşiya şekir min heye û çi tiştê ku ji şekir re zerar in tu hemû dixwî. Çilo êdî tu dibê şekir min re heye? Dewleta Îslamê ya û tiştê ku Xwedê Teala di vê Quranê de yasax kiriye, haram kiriye hemû serbest in. Û tiştê ku Xwedê serbest kiriye hemû yasax in. Çilo dibê dewleta Îslamê? Hemû dewletê Rojhilata Navî ne dewletê Îslamê ne. Dewletê layîqliqê ne ya bi devê xwe dibêjin dem layîqliq in. Ne ez dibêjim. Ew dibêjin bê layîqliq. Dibê demokrasî. Dibê komünîzm. Dibê sosyalîzm. İstanbul Sözleşme, Avrupa Nizam çi, NATO, Birleşmiş Milletler, çop ilma, dera dinê.